Come zavo sugatari le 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 sugatari derbasume mahlaruta. Ez Şimir dibêjin Mahmud Qizilê Diyarbekir yani Amedê. Ez Kurdistana Bakurum. Min 25 yek sala 1965 me qiwan çêkirî. Qiwana yekemîn lorî cembeliyê lorîm gotî. Min 53 qiwanê Kurdî çêkirî. Ez di Bakurda hunermendkî gelekî gewre me. Îja niha ez tim têm başûr Kurdistana başûr. Mij bavê xwe gelekî tiştê xweş helanî û niha jî zamanê ku min dest bi qawan kir min wê çaxî jî min çêkir. Helbest min çê dikim. Gelek helbestê xweş min çêkirine. Niha jî li ser zaxo min hemkî çêkiriye zaxo. Li ser Seydayê Nemir çêkiribî. Ser pir tiştê ew ku min çêkirî. Ji bo xatirê wî awayî te fêm kir. Ez 12 salî bûm. Min di dîwana da digot. 12 salî evrê min. Dîwana da min digot. Sedê firotinê her çarlawê tevzewcînim ji êlê yê bidem bi nevşa narînê serka berbanga sibê xemşa xezala rewşa bêrîvanya bi tenê îja hevalê min dostê min ji mir gotî dengê te gelek xweş e tu çima qawana çênakî. Qawan jî qedexe bû ne mimkün bû ku me bigotane filan. Netîce ez çûm İstanbolê min qawan çêkir. Min 65 de qawan çêkir ve 53 qawanê Kurdî çêkir. Wala singû berê te karê te xezalê mîna sênîkî qelakirî xalîkî ecem. Ke tê destê bavekî xiraber dû çava digirê her dû desta pêgirtiye xeber nade lê merakliya temelê ez birîndare beşnûbala teme malxirave çend salê miqediya li benda temelê